Berdewam xelkê Mosilê aware dibîtin û noke li taxê Egêdat û Bab Cedîd û Wadî Hecer xelkiyê aware dibin. Li firokxana Mosil polîsên Îtîhadî pêşwaziya wan dikin. Her xêzanekê çendîn çîrokên seyr digel xwe înayne. Mîna ew zulm û te'daya çekdarên DAIŞ digel wan kirî û teqandin û sotandina xanî û otombêlên hawlatiyên sivîl. Ez daxwazê dikim Xwedê vî agirî vemrînît û heqî bi ser kevît. Ê kure min ma de çi êdî daxwaz dikim. DAIŞ gelek zerara min kiriye. Êrişa mala min kirin û xaniyê min û dîwarên mala min herifandin û xaniyê min teqand û ez bi zorî derêxistim. Em derêxistîn û otomobîlên me sotin û mala me hemî sot. DAIŞ'a em derêxistîn, em çar-pênc roja gemarûdayî bûyn. Li dawiyê Kilaşînkov kire serê birayê min da û gotî, Eger tu noke neçî dê bêjime cemaetê bihên te ser jê ken û em hatîn. Serê hewalgiriyê polîsên Îtîhadî li xala êkê ya pişkinînê navên awaran li kompîyoterî det. Eger çi tawan li ser derneçûn êkser têne azadkirin. Karê me li vir ew e em navên wan kesan bişopînin ew ên li gel DAIŞ'ên terorîst. Dema penaber tên, em daxwaza nasnameyên wan dikin û ji navên wan ên sêqolî û navên dayikên wan piştrast dibin û nas dikin ku ji xelkê Mûsilê ne. Yên ku navên wan daxwazkirî ne, em wan dibin bingehên xwe û li wir pêdaçûnê li gel wan dikin û piştra wan dişînin dadgehê. Hejî gotinê ye digel hatina awaran rojane birîndarên medenî digel tên û êkser têne rewanekirin bo nexweşxanê. Ji ber ewê bordumana eşwaî ewaş layê çekdarên DAIŞ ve tête kirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.